Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên di van kêlan de li me temaşe dike, hêvî dikim ku ev dem û her demên we tim bi kêf û xweşî be. Him jî hûn demekî xweş li gel bernama Jiyana Dayikê biqedînin. Em îro bûne mêvanê gundê Herşawî, ji xwe mêvana dayika xwe jî bûne. Dayika me tê naskirin bi navê Siltanê. Em bi hev re jî wê nas bikin di nava jiyana xwe de dayika Siltanê bi xwe çi dayî derbaskirin. Dema te xweş bû ya dê tu çawa yî? Wela baş bû, xweş bû. Me weke wê got gelek xweş bû berê. Erê wela. Jiyana xwe birê razî ye. Erê gelek em jê razî bûn bi Xwedê. Me berrî dikir, me diçûn koçeriyê, me rûn hiltanî, me ji xwe ji malê rê. Me nivîşk dikilama te derdixist dibê weke wê got nivîşkê meşkê. Me dikila derdixist wek bi kêf û xweşî bû. Berrî bû, paleyî bû, bênder bûn, me dikuta, me ka dikişand. Walla gelek xweş bû bintî dolma me berî. Belê. Yadê niha min nas kir navê te Siltanê ye. Temenê te çiqas e ana? Yanî emrê min, emrê min belkî bi ser 80 ketiye. Belê. Yadê ev 80 saliya te, te çi di heyata xwe derbas kiriye? Walla. Te hinek tişt gotin ji karê xwe. Çi ji heyata xwe, Xwedê em di vî derî re hat em di vî derî re derketin. Çi ya me kir û kir û kir bi Xwedê me tiştek ji dinya xwe fehm nekir qîza. Çima ya dê wela karê ku we dikir gelkî bi qîmet bû we karekî baş dikir. Qîmet bû bintî bi qîmet bû berê gelek xweş bû ne wek anha bû. Anha tu radikevî tu nizan tu ser çi çikî radikevî. Tu radibî bi Xwedê tu dibê qey tu ne li dinyayê yî. Ne werê yî. Ê berê ne wa bû. Te serê xwe datanî te dikir, te serê xwe datanî tu sibê radibû tu diqoqe ew kar me nekiriye. Ha. Em ji şeveqê radibûn heya eşa. Ha. Em li ser niga. Belê tu bi xwe ji vî gundî yî, tu ji Herşawî yan na? Na ez ji Mişêrfê me. Belê. Mala bavê min li Mişêrfê ye, li Mişêrfa Hecî Şêx Musa Tata. Belê, serçava. Ew xalê min e. Em ji Mişêrfê ne mala bavê min be li vir ez zewicîm lawê xalê min e. Em giş ji eşîrekê ne ha. Yadê heyata te li Mişêrfê çawa bû dema tu keçik bû? Wela baş bû. Heyata me çawa bû? Ew jî wek çika berê bû. Ew jî pûş bû û berrî bû û dotin bû, kilam bû ev bû heyata me. Me heyata xwe me vî awî derbas kir. Belê. Yanî dema tu keç bû jî te ev kar giş dikir wê? Erê me wextê ez keçik bûm jî ew kar me giş dikir. Belê. Îca tu xwe hê xwe û biranê xwe wan we bi hev Wala biranê me yek bi tenê bû em çar xwe bûn wextê ez giham xwe yê min zewicî bûn. Belê. Ez negiham xwe ha. Ha. Ya herî biçûk bû. Ez biçûka gişa min. Belê. Ha. Birak me bi tenê bû em çar xwe bûn birak bû. Belê. Ha. Û camiyatê wê ça wê dema hanê meselen kar û xebatê we çawa bû, hûn çawa diçûn? Wela bintî pere pere bûn, pere bi qîmet bûn, tişt bi qîmet bû, ne weka niha bû, tişt bi qîmet bû qîza min. Qîmetê tişta hebû, tevn bû, teşî bû. Te diya vê bi çikê çêdikin, bi kerkîtik û befiş û bi çêdikin, dikirin merc, dikirin sicade, dikirin ferd, ferdê genim. Ma genim ber rawan da çewal tune bûn. Ha. We giş ser destê xwe çêdikir. Heta sicadê malê wan jî we Erê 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 me giş ser destê xwe çêdikir. Sicade û ferd û û merş li bin ciya radixistin. Giş bi tevnê bû. Eh. Tu kê we çêdikir wê çaxê? Ez bûm ca min bû jinbira min bû me çêdikir. Belê. Yanî we alî hev dikir û we zû ji Erê erê me eh eh. Belê. Şixulê şeş heft roja ew tevin dibirîn û ca pev dixistin û dikirin merş. Belê. Eh. Ya dê wê dema hanê hûn çima sibeha zû şefeqê radibûn? Ê kar hebû bintî kulek bûn, pez pir bû. Pez pir bû em radibûn me êm dikir, me dot, me berxê wan ji ber digirtin, me dan dikirin, me berx digirtin. Berê kar werê bû, zeman werê bû. Ana radikevin heya saet 10. Walla û bêtirî daha jî radikevin keçika min ne wek berê qîza. Ê tu bike nekî yadê guhertin çêdibe. Belê belê çik. Çîk çêdibe, tiqedim çêdibe, çêdibe ha rehme li wî bavê tewerat çêdibin. Yanî ne wek berê tiqedimat çêdibin, tewerat çêdibin. Hinekî xwe bê berê dikin keçika min. Wala cekarê wê berê bi qîmet bû bêtirî ana. Gelekî bi qîmet bû. Vê çaxê ez ji te re divêm em li beriyê bûn. Meha adarê Haziriya xwe dikirin derdiketin û bi meş diçûn. Bi mal bi ya erbane bû. Tu erbane nas nake erbanê çardûla belkî derdikevin telefon ma telefona di wan dibînin û ya seyarê kamyona di wan dibirin û pez bi dajotin. Anha pez bi seyara dibin. Ha. Ya dê wextê demê bêriyê wek vî çaxê hûn derdiketin hûn diçûn kû Me didan. Dinya xuma min qefa nexuye. Em didan diçûn vê qefa mirat wan. Ji vir peyatî ha didan. Sibê me çû li wir didot û esir me çû li wir didot û eyarşîrk di serê me de û tûr û eyarşîrk di serê me de li pişta me û em dihatin malê. Belê. Û ji bilî wê yadê tilî te got hûn diçûn Çiyayê Ebdilezîz, hûn bi Çiyayê Ebdilezîzê em çûnê ya bê hesab waye. Ez çûme heya Sebahilxêr. Te dî xeta betrolê yê. Ez çûme Secriya, ez çûme Çîkê Êta û Mireba û Mircan û Cûra vana me gişt lê berî kiriye. Ha û Bukman û Telebyav vana me gişt lê berî kirine keçika me. Ha. Lê vana hûn çend meh tê diman wextê hûn Sê meh sê meh me Adarê heya Gulanê em lê diman. Peleya ciha em vedigeriyan dihatin. Ha. We çi dikir? We meselen fêdeya ku we pê dikir we çi dikir? Fêdaya me pê dikir me hirya xwe dibirî difirotin û penêr me çêdikir ji bo firotinê me difirot em dihatinî ca malê me penêr ji bo mûnetê çêdikir ji malê re û rûn ji malê re zêdey me ba me difirot zêdey me tune ba me ji mala xwe re tanî. Tiştê baş çi yê demên berê we karê bi destê xwe dikir, mesrûfa xwe û tiştê xwe giş we ji cem xwe derdixist. Giş mûneta me ji malê bû. Û mûnet jî ji malê berê Mûnet giş tev penêr û tev rûn û tev genim û giş vaya me ji malê li danê. Nanê tenûrî bû, nanê sêlê bû. Me êvarî hilatî dikir, sibê zû em radibûn me li sêlê dixist. Ya dê nanê te çawa bû? Baş bû, ne baş bû, xweş bû? Nanê sêlê wela xweş bû keçika min. Ana min nema karin lê. Ne her kes jî nanê sêlê bi wan re derdiket. Na. Ne wilo tenik derdiket. Tim wilo ille piçek qalind bûn tê. Her kes nizan nanê sêlê lê qîzan. Belê rast e. Em diçûn beriyê nanê sêlê bû heyam dihatin malê. Belê. Me li sêlê dixwend. Tenûr tune bû. Li ser destê xwe tenûr jî çê nedikir? Belê min tenûr çê dikirin ça min ew jî çê dikir, min lihêf dideribandin. Lihêfê te diya vê meret xwe war dikir. Min lihêf deribandinê, min doşek deribandinê, min tevin kiriyê, min teşî kiriyê, min dotin kiriyê, min kilan kiriyê, me giş kiriyê qîza min Quran. Erê wallah. Ya dê niha em bêjin ji xwe tu nikarin nanê xwe wan lê xwe tu çêkî ne wilo? Qîza me nikarim sînê xwe dihilînim. Belê ê demên berê we çawa çêdikir, we çawa wextê xwe tensîq dikir ew qas kar Berê ke hêl hebû bintî em li ser xwe bûn, em ciwan bûn wek we anha. Hûn anha maşallah hûn ciwan in hûn ê gavekê li vir xin yek li dera an xin. Wana ciwan in bes Ana em nikarin bimeşin qîzan bi zorê radêlim min sînê xwe. Belê rast e. Wala hûn sax bin Rebbî. Ji xwe ciwantiya me ana jî ne wek ciwantiya we yî. Ê na bintî ana. Xurtir bûn. Çawa? Giş ne xwarina berê bê simat bû. Rûnê hur bû, mast bû, nivişk bû, penêr bû, ev tiştana bûn, helaw bû, dims bû, xurme bûn, dew bû, ev tiştana bûn. Ê ana giş sênîkana wê li ber xwe deynine. Wê hebek tom vekin, wê sardîn vekin, wê humus vekin, wê ev tiştana li ber xwe deyn, wê du pariya jê bixwin û rabin. Ê me berê rûnê hurd bi hêka diqeland me bi kevçiya dixwar. Wela rûnê hur bi qewet qîz em ka rûnê erebî. Ê le ê ne wek berê yê qîza me anha bes anha tu tuwara çêbûne. Yanî tiqedim çêbûyî ne wek berê yê, însan zekî yê, zanibişt exlê berê. Cahilê aniha ji ê berê mezin a mitkellim in. Ê ê berê xeşîmtî bû qîza me. Ji te dê me ev kar giş dikir me serê xwe da tanî em sibê radibûn wek me kar nekiriye. Ah. Ya dê kerebe hebû wê demê? Na, kerebe tune. Çawa debara xwe dikir berî kîjan şewqê Lukus bû, lukus bû, fanos bûn û çira bû ser gazê. Çira çawa bû? Wek tu ji xwe re ilbek vanê dermanê şerab ma şerabî. Îca çira bû ha ew diseneandin ew jî. Lempê çarnemre bû, ê di nemre hebû, fanos bû, lukus bû vana bû. Ser vana bû talîlê wan û vê ê verê. Ji xwe ne kehrebe hebû, ne televîzyon hebû, ne av hebû. Televîzyon tune bû, av di bîra de bû. Heşê hezira me ker di hêlê girê dida û me av dikişand, pez av dida û me bi neqla av tanî malê. Û ava me ez hatim vir ava me va nebû, me ji fer fera bi kera heşê hezira me tanî. Qadûs û qadûsa nas nakin jî. Belkî di telefona di vir di wê di cem ereba hene. Me bi qadûsa me çû av ji ferfera tanî bi neqla. Ava me tal e. Ana ava me ji tiştekî re na. Ana jî tal e wilo. E anha jî tal e ava me ji ferfera tê. Erê wela. A şêrîn em derin dikirin. Ji mezrehtizên ji hul û wan em tînin. Yadê te qala lihêf û ev jî kirkulîna te li vîna hîn hey yan na? Li bi xwedê doşek giş firotin qizem lihêf hene. Belê. Ora ora dilê te nedeşiya xwedê doşekê te Ma ça za li vir rûniştî ha bûkan van ev her du bûkê min in. Ev ê li piyav rûniştîne. Xistin şela û firotin kîlo 500 wereqî dan. Yala tişpênayê ew jî ana spinc şûna anîn wê. A giş ev sfincanan e. Belê. Rehetî çêbû ya dê wela me re nema dixwazin re oqa xwe Doşek ma kulîn heya ber beşta bû. Belê rast e. Wela bîst bedil li vîn bûn her du mal ji hev veqetiyan her yek min da bedil dan wan. Belê. Firotin firotin doşek firotin. Yala Elî tu jî pê nefikir çû derbas bû. Çû ez pê bifikirim nefikirim çû. Belê. Em diçûn me hirî dibir me îcarê Em bi şûnika pê diketin, hûn şûnik nas nakin, darê di meskawî heye û me dikuta heya me dikir wek bezê bizinî. Me spî dikir û me tanî cave çirî û me dikir doşek û lihêf û balîf û. Belê. Tu tentene û neqiş jî çê nedikir? Na, tentene û neqiş na. Wala vana niza ça ewro filitîn. Niza me çê nekirin. Te çê nekirine. Na me çê nekirin bes tevn û teşî wan û dotin û kulan û ev tiştana şixulê kurmancî. Belê rast. Erê wala. Yadê dema te hat vî gundî heyata te çawa hat guhertin? Te dîsa nefsa kar dikir te berdewam kir. Erê erê nefsa kar û nefsa şixul û nefsa emel bû ebeden ew Wek cem e, me em giş yek bûn ma. Te çawa wextê xwe derbas dikir, te zarok jî mezin kir, te çawa bi hev re kiştî? Walla, walla me zarok jî, me, me deh duwazdeh zik zarok anî. Maşallah. Walla, elhamdulillah, şukir ji Xwedê re çar keçik û ana du lawkê min, heft zarokê min çûne. Rehma Xwedê li wan. Miriyê we jî be. Ew jî wefat kirin, zarok ji min re nedayî ewilî. Belê. Heya min xwe da ser şêxekê zarok ji min re êşî. Belê. Xwedê wan ji te re bihêlî ya dê. Xwedê manê. Dayê wilo tu kêfê di dilê te û di dilê wan jî tu bibînî. Xwedê manê bi te de ecmeîn înşallah. Ya dê. Ya dê tiştek din ma ez dixwazim nas kim veya ana berî em dest pê bikin te li ser serê xwe girê da. Hûn jêr dibên çi veya? Em dibên dorinî. Ê hûn çima girê didin meselen? Ê serê wextê vaya çika me ye em girê nedin em nikarin. Serê me vedibe. Kitanê ne wek keçika hibrî yê. Ne wek bina vay Erê ne ne adî tê ew awa bi xwe dadikeve jî. Erê kurmancî kurum kîkan e. Girêdana kîkan e. Hinek ji wan hen lewnê wan jêr bên şîrik ya dê. Lewnê wilo şîrkî tê, yek jî wilo bi ser kesk tê. Erê wana ê hur in, briyê hur in. Wana kêm bûn, qîzan nemane. Wana esar belkî li cem hineka hebe. Qîzan li Tirkî ji min re ferek şanda kes. An heway li mal zayê qîmiş nakim ê wextê ez derim dera dim serê. Law tişta. Hemam kerin er Cihekî wilo giran, cihekî wilo xweşî tê di her. Na wextê ez derim cem xwe xwe mala bavê xwe wan ez didim serê xwe. Mala xalê min Sadiyê wan in li min Şêrfên ez derim cem wan ez didim serê xwe. Waya bi qîmet e. A tel'ata ye. A tel'ata ye, a minasebata ye. Yadê em kêfxweş bû me te nas kir. Saeta te xweş be. Sax be, ehle û sehle bi we ser çavê min, ser serê min bi we. Saet xweş be. Xwedê we biwefiqînê û cineta baqîn dewsa we bi destê we û pêxember dafiqînin Rebbî. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike saeta we xweş be heta vê kêliyê we li me guhdar kir him jî temaşe kir. Bi hêvî me ku bername jî li gorî dilê we derkeve. Niha jî ji bona we dibêjim hûn her şad bin.